Jêderên opozisyona Sûriyê ragihandin ku bêhtir ji 90 sivîlan di encama êrîşên Rûsyê û rejîma Esed li ser taxên Helebê yên dorpêçkirî û gundewarê wê jiyana xwe ji dest dan. Ew êrîş bêhtir li ser taxên Şear û Kermilbêk û Ensarî û Saxûr û hin deverên dî li beşê Rojhilat, her wiha bêhtir ji 20 sivîlan li bajarokê Patabo li gundewarê Helebê yê Rojava jiyana xwe ji dest dan. Ew jî di encama wan êrîşên Rûsyê û rejîma Esed de. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan got ku hejmara kuştiyan li Helebê di egera bêhtirbûnê de ye, ew jî ji ber metirsiya rewşa hin birîndaran ku rewşa tenduristî û pizîşkî li taxên Rojhilatê Helebê zor xirab e. Wezareta Berevaniya Rûsyê ji aliyê xwe de ragihand ku nêzîkî 30 welatiyan di dema cudakirina çekdarên devera Rojhilatê Helebê hatine kuştin, ku heman wezaretê ew çekdar bi rêgirtin li pêş sivîlan ji bo ji wê deverê derkevin tawanbar kirin ta weke mertalê mirovî wan bikar bînin, ew jî li ser zimanê berdevkê Wezareta Berevaniya Rûsyê Igor Konashenkov. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan û karmendên hewarçûnê ji aliyê xwe de ragihandin ku êrîşên asmanî deverên nexweşxaneya zarokan û benka xwînê li Rojhilatê Helebê yê di bin kontrola opozisyona Sûriyê de armanc kirine û di encam de 32 kes hatine kuştin. Ji aliyê xwe de Rûsyê ragihandina êrîşeke mezin li ser deverên di bin kontrola opozisyona çekdar de dan, ew jî li deverên Rojhilatê Helebê. Her wiha çekdarên rejîma Esed berdewam in di bombebarana Helebê de ku 22 kes li devereke dî li Helebê di encama wan êrîşan de jiyana xwe ji dest dan. Şêrîn Kîlo Ark.